لطیفه Özdemir سروکی گشته پارتیا مافو آزادیان حق بر جه استانبول میوانی من دم باش که لطیف هل بجارتنین پیش وقت لترکیه در روجوا سیاسی دنه وکی حق بر نیزی که احیاول سرویه که چیه گلو ترکیه دی بربه هل بجارتنک پیش وقت و بچه بله گلک سپاسکک جمال البته گنگشی که وصا لترکیه هي گلک کسی و مناقشه و گنگشی وکی هل بجارتنه کی جنوبه یعنی نوکرنا هل بجارتنان yani ne hel bijartine ki be vakt de nukirine hel bijartinan çünkü ya rast eve gelek hevo kusa vare damezrandın bahse ki visa ev bahsi çi tet eder ez beni siyasetmedar endamın rexistina siyaseta Türk rexistinin siyaseta Türk çoğunu hatın etkin sevdana hevudun etkin وقتا کو نابراوان دا چوین و هاتنه کی پیدا دبه بیرورaya Türkiye جی هما اوت عقل وان اوت بیروان کو seçmek içi be helbjartine ki içi be le eğer drasتی de tu raya من بپرسی از نباورم کو helbjartine ki nu دvan roje nezik de Türkiye çebe yani mümkün ku çebe jile ihtimale ki biçuk az usad benim Sedemci eve ku Tayyip Erdoğan, sistema Tayyip Erdoğan, iktidara Tayyip Erdoğan nehal Türkiye gelek aliyan ve nav astengiye ki mazın daya aloziyen gelek mazın henin o ev siyasete wan serberjer diçe neha bexware va diçe haleki wahada tu siyasetmedare ki nebdiliye ku şarteki wahada dvan aloziyan dvan astengiyan de biryara nukirna helbijartinan bigre u here dawiye here helbijartine ki usan kuvvete da tek here yani hasar yapke yani eftişteki akılane nine brayamın le ezbejim yani ev bukhaşi hatta nido hatta iroji haberin televizyonunda dibejin yani ittifaka cumhuri dibejin seçme ki be vaktiyan nukirna seçma ne drojeve de tişteki vsa tunene dibejin le mümkün ku ev serdan ev çoyinu hatin eğer umudeki jwana peyda bike mümkün jboy ku deve muhalefete ji bidine girtin و مخالفت آن جی دور پیش بکن ممکنه که قراره که بسنین لی یا راست از نباورم که تاریخی که نزدیک تا لترکیه seçim ورنه نوکرن یا دوباره کرن لطیف سکنا کردوی چه و یعنی پارتیین کرد ده اگر حل بجارتنه که ده پیش وقت یا نه پیش وقت آلی کردوی چاواتف بگرن وکی حق پار ای و آمدکاریین و جبو حل بجارتنی چی نگلو؟ بله gelek spas ev براستی پرسکی بجیه gelek yani jboy meji gerek پرسکی mühime ez beni Kürde Bakur yani gelek hezu parti u rexistinenin ku xab wek rexistinin Kurdistani wek partiyen Kurdi kabul dikin le mixabin hayf u mixabin ku jwana tu keseki jboy hilbijartine amadekariye ki nake yani jboy wan persgirek çaku persgirek ki hilbijartine wan alaqadar neke duy hali danın elbette hakpar ne diyor fikri de em veki hakpare medve ku em veki partiye ki Kürt jboy denkderin Kürt alternatife ki amade bikin و کرد وقتا کو هلبجارتنان دا چو سر صندوق دنگی خواه بده پارتیه کی خواه ام دوی خباتی دانه و اگر سچم اگر هلبجارتن دو وقت خواه دا یعنی سالا 23 دا چه به ام جبوی ملت کرد alternatife کی وسا پیدا بکن و کی حق پاره ام حق بشتار بونا هل بجارتنان به دست بخن ما پروگرامی خو لگوری وی که چکریه ام زیده نزدیک جیبونه یا درنگ سالا پیشیامه ام حق پاره جبوی هل بجارتنان آماده بکن
كتلتي نها وكي يكم بارتيا كرد بو مافي بشداريه ده حل بجارتنان ده ببا هون وكي حق بار قالوا دانستاندني ولا قال آليين دن إن كرديجي هنگو بقاربن اتفاقك كردي اتفاقك كردستاني بيك بين نجبوه البجارت بله يعني ممكن tabii تشتكي وصا ممكن نهاد روجه ده كو هالبجارتن تننن سدمي قاسي اويك جيتنا يعني او خواتك جي خباتك تايبتي جبوه البجارتن جيتنا هلبته او هيزندن یه کرد پیوندی ما به هفته هرنم جاران هبود ند بینن وان مثلا مناقشه جیت کی نما تشتکی مهمه که جمال ابجیه yani hakpar hineki cudaya hakpar mesela hilbjartine gelek giring digrej boy xwe sedemi du tiştal jboy hakparê beşdarbûna hilbjartina jboy du tişta gelek mühime bi sedem du tiştan yek jê ava sîçil sala aidiyeta Kurda li Türkiye xirab bûye ev jî bi destê mexabin bi destê partiyên Türk yan bi destê wan partiyan ku hewl didin bibine Türk yani wekî HDP yek Hak Parti dixwaze vê aidiyetê carekê bi paş ve bîne serxetekî millî çünkü eger Kurd aidiyeta xwe winda bikin wê nekarbin ji bo xwe tu tiştekî jî bikin wê nekarbin wekî Kurd bifikirin yan li serxetekê kurdewarî rêz bibin ya di duwa jî dîsa li bo ji bo Hak Parê gelek tiştekî mühîm e xala di do jî ew e ku Hak Parti dixwaze berê dengîdêrên Kurd ji partiyên dijmin ji partiyên neyar ji partiyên Türk veguhezîne bîne serxetekê millî çima vê yekê dike çünkü ew partî HDP jî têda ji bo Kurda tu statûyekî millî naxwazin di bernameyê wan de ji bo Kurda tu tiştekî tunene ve ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd jî tu xebatekê wan tune tu derdekê wan ê wisa jî tune Hak Parti dixwaze ku berê dengdêrên Kurd ji wan biguhêze bîne serxetekê millî ku ji bo Kurdan statûyekî dixwaze ku ew jî şertên îro de tenê Hak Pare medve ku em Hak Pare têkoz bikin li gel hêzên welatparêz wan hêzên din Kurdewar li Tirkiyeyê de û ji bo hilbijartinê amade bikin ku Kurd bikarbin dengê xwe bidine partiya xwe ji bo xwe tiştekî bixwazin statûyekî bixwazin û dengê xwe bidine dengê wan di cîhanê da derkeve ême armanca me ev e sedem vê qasî jî helbete belê sedem vê jî helbete bi rêxistinên cuda cuda de ê welatperwer ê Bakurê Kurdistanê peywendiyê me berdewam in. Keklatîf niha desthilata ya Amerîka tê şîrovekirin ku piştgiriyê dikare bide xebatekî sivîl demokratîk a Kurd li Bakurê Kurdistanê Serok Biden di proseya hilbijartinê de jî ev babet anî ziman tê gotin ku yekîtiya Ewropa jî dikare piştgiriyekî zêdetir di wî warî de bikin wekî partiyên Kurdî hûn di wê baweriyê de ne ku ev yek derfetê baştir ji we re raxîne bêguman yani ev sistema Biden û ya Trump wê ji hewdûnê cuda bin yani Biden wekî Trump mirovekî tarafdarê tundayetî û dijwariyê nîne hinekê dî mirovekî xweşbîn e hinekê dî ewa wî qebîneya wî û hevalbendên wî zêdetir baweriya wan bi demokrasiyê re û nermahiyê re û peywendiyên aştiyane re heye helbet siyaseta Emerîka siyasetekê wisa nîne ku tu bêjî 5 sala carekî biguhere ew Tirkiye ku siyaseta xwe rojane jî diguherîne her sal diguherîne li Emerîka dewletekê wisa nîne ez benî Emerîka siyaseta xwe derve bi taybetî li gorî 100 sala li gorî 50 sala li gorî 80 sala amade dike û paşî kî were serkar li Emerîka wê siyasetê bi rêva dibîne gelek tiştê biçûk
cudayeti dertkevin navbera serokên Amerika da. Yani ez bêjim ku navbera Trump û Biden da wê gelek tiştî cudakarî hebin. Bes ne tiştê wisa mühim ku em bêjin siyaseta derveya devleta Amerika serobino bike. Tiştekî wisa ne mümkün e yani. Ew ji wê xetê dernakin. Bes mümkün e ku yani digel Türkiye siyaseteki baştır û aqilane û nermayetî başon hatta Türkiye binne serxeta Atlantikê yani serxeta NATO'ye û Türkiye dorpêş bikin siyaseta Türkiye û sistema Türkiye bixne bin kontrolekê nû çünkü Türkiye na ji raya xwe derketiye ji raya xwe derketiye car bi Rusyayê re hevkariyê dike car nêzîkayî bi İsraîlê re dike car bi İranê re dike xulase siyasetekê bê îstiqrar didomîne. Mümkün e ku Amerîka hinekî dîzayn bike vê siyaseta Türkiye. Bixwaze ku siyaseta Türkiye dîzayn bibe were serxeta Atlantikê yani serxeta hevpeyman ya NATO'yê. Yani hinekî mümkün e vangava bavêje. Wexta ku Türkiye Amerîka Türkiye xwest ku were ser wê xetê helbete wê pêwendiyê Türkiye û Yekîtiya Awropa û Amerîka jî wê ji nû ve carekî dî werne gengeşî kirin ev bi vê nevê we tiştekî wiha bibe. Wexta ku pêwendiyên Türkiye û Yekîtiya Awropa carekî din ji nû ve hatine gengeşî kirin bi vê nevê wê pirsa Kurdî jî were rojevê. Yani çünkü Pirsa Kurdî tiştekî wisa ne Türkiye'de ku yani siyaseta Türk xıdıman diye asê kiriye sedem ku saziya siyaseta Türk Pirsa Kurdî li Türkiye çareser nake ew bixwe jî di warê siyasetê de xidimîne bêçare ne yani nav astengiyekê mezin danin nikarin siyasetekî nû jî biafrînin û bu wê siyaseta kevin beramberî Kurda jî nikarin zêdetir bimeşînin helbette wexta ku pêwendiya devleta Türk bi Yekîtiya Awropa bi Amerîka re jî çêbû wê ev mesele jî were gengeşîkirin wê derheqê vê meselê de jî hin gav werne avêtin. Yani ez dikarim bibêjim ku tesîra Biden wê di vî warî de mümkün e ku tesîrekî çêbe. Spas, Botel Latif Özdemir Serokê giştî